Ciwantirîn hilbijartin û bi wefatirîn reng ji bûneweriya erdî peyda dikin, reng e. Pirsiyarek e. Boçî beşê zêde yên Kurdên Êzdî rengê spî bi kar diînin, jin hest bi nazikî û girêdana xwe ya jêwarî dikin. Bes li hemrê min û ji min û mêstir jî heta bav û bapîrên me û êd û wan jî her ev cilkin û her cilkê spî. Ji min kiçiktir bên ne şerm e. Ne mêstir bê kêrî me ne. Em jin heyb e hîş ket nê dijme te ev libsê me ye. Bes bi Xwedê ê her kêfa me jê spî re tê. Em em istemel nakin ê kesk û sor û zer em wî istemel nakin. Dirîngeh wê biryarê den. Bi rêja 80 sedê xwest Li ser kerkirina rengê spî ye. Keçik û jinik têne ba min, ev cilkê spî em bîtir çî dikin. Yanî deykit me li xwe dikin, tanî carna ewt hatin, carna pêş tanî, carna şeş tanî. Yanî çawa cilkê di wan lazim e hûn min ciwan bin, çex li xwe dikin, çina a dera yanî çina ba hevala, yanî li hefla li xwe dikin. Pişka şêriya bi kar înana rengên spî ji jiyê 40 salî û ser de ye. Zalamên ayînî di nav Kurdên Êzdî de berdewam bangeşeya bi kom bo bi kar înana cilkên spî dikin. Cilkê spî libsê behiştê ye û libsê xasa ye. Li ba me Ilmê Xwedê dibêje cilkê spî beşerek naçê behiştê ya bi cilkê spî bê. Çima kifinê beşer wextê beşerin mirê kifinê spî lê dikin. Ji ber vêkê cilkê spî em êzidî li ber xwe dikîn. Kurdên êzdî berê xwedana wan bo mirovan ji riyê ruxsarî ve Bi karînana cilkên spî bûye û bi boçona wan şirîntirîn girêdana keltorî û ayînî ye. Di navbera spî û reş de çekdarên DAIŞ hemû hêza xwe taqî kirin bo hindê bi evî rengî wê peywendiyê di navbera Xwedê û Kurdên Êzdî de peyda biket. Lê noke Kurdên Êzdî dîtineka dî heye dixwazin bi evî rengî û bi dîtineka dî wê peywendiyê di navbera xwe û Xwedê de xurt bikin. Yûsif Musa Rûdaw, Zaxo.